Madam President, for your commitment. سپاس خاتون سروک جبو پابندبونا ویا پیشخصنا مافین جن و کچان سر آستا جیهانه. خانم و برێزان 30 سال بەرێ پەکینێ جیهانê ڕاگەهاند ku mafên jinan mafên mirovan in. Îro em ne tenê ji bo fikirîna ser wê sozê li hevcîviyan e, lê ji bo ku bipirsin gelo em bi rastî wê bicîhtînin. Pêşketin hatine bidestxistin, jin zêdetir ketine parlamentoyan. Poland di serokatiyê de ne, lê di heman demê de em li ser xaçereyeke metirsîdarin. Li seranserê cîhanê demokrasî ber bi qelsiyê ve diçe, tundrevî bilind dibe û mafên jinan dibin êrişê de ye. Li tu deverê qasî li heremê ji alî şer û qeyranan ve bandorkirî xuya nake. Bi milyonan jin û keç ji mafê xwendinê bêparman e, bûne armanca tundutijiya zayendî an jî neçarî zewaca zû hatine kirin. Li aliyekî din li pişvan neheqiyan jiyana mirovan heye. Dayîk, keç, xuşk û heval malbat wêran bûne û siberroj hatine dizîn. Ez rojekê jineke ciwan bûm ku di aştiyê de dijiyam heta ku Daeş ez û hejmareke bêhejmar ji jin û keçên din girtin, jiyana me bawayekî ji bîr nekirî hilweşandin. Bi sedan jiwan jin û keçan di nav de xuşkên min, bûkên me û pismamên min hîn jî li Sûriye di dîlîtî û windayiyê de ne. Piştî rizgarbûnê min gelek jin dîtine ku êşeke bê sînor kişandine û xwedî hêzeke ecêb in. Lê hêz bi tenê nikare jiyanan jinû ve ava bike. Pêwîstiya wan bi gav, dadwerî û çavkaniyan heye. Lê belê rêxistinên jinan ku di dema qeyranan derrêya rizgariyê ne hîn jî kêm têne finansekirin û marjînal bûne. Tawanbarên tundutijiya zayendî her ji cezakirinê xelas dibin. Her wiha divê civaka navdewletî wan rejîm, kom û hikûmetan berpirsiyar bigire ku mafên jin û keçan bin pê dikin, yên ku zewaca zarokan rewa dikin, xwendinê sînordar dikin, an jî qanûnên cihêkar derdixin. Divê dadwerî ji kesan derbas bibe û bigêje wan sîstem û pêkhateyên ku newekheviyê didomînin. Eger em cidî ser bernameya kar a Pekînê bifikirin, wê demê divê em sê tiştan bikin. Pereyên ji bo rêxistinên jinan ên li eniya pêş dabîn bikin. Tevlîbûna tam a jinan di aştî û ewlehiyê de mîsoger bikin. Kiryar û sîstemê zordest berpirsiyar bigirin ji ber ku ji cezakirinê xelasbûn qet divê nebibe ve bijarkek. Ev ne tenê siyasetin, lê belê ew sozên ku em deyndarê her jin û keçekê ne. Aştiya domdar ne pêkan e, dema ku nîvê nüfusa mirovahiyê bê bêdengkirin an jî bibin hedefa tundutijiyê. 30 sal piştî Pekînê tenê fikirî nebese. Pêwîst e em zûtir tev bigerin. Nifşa pêşerojê ya jin û keçan heq dikin ku êdî soz ji wan re neyên dayîn, lê belê heq dikin ku wekhevî, dadwerî û rûmet pêk were. Spas. Justice and dignity. Thank you.